Ji mijdara sala 2018 ji dema ku mûşekên ji corê S-300 derbasî Sûriyê bûne, 4 caran baragehên leşkerî piraniya wan li derdora Şama paytexta Sûriyê bûn, ji aliyê hêzên İsraîlî ve hatine armançkirin. Ya herî dawiyê înaborî di 11 çileya sala 2019 de bû. Piştî ragihandina derbasbûna hêzên beravaniya asmanî ya Rûsyê ji bo Sûriyê, çalakiyên asmanî ya İsraîlê bi şêweyekî demkî hatin rawestandin, piştî heyvekê dest bi çalakiyên xwe kirin. Ji wan 4 carên ku İsraîl barageh li Sûriyê kirine armanc, êrişa herî mezin di 29 mijdara sala 2018 de bû û baragehên leşkerî li Kiswê û Dîmas yên derdora Şamê hatin armançkirin. Li gor malpera Dîpka ya İsraîlî ku ew êriş mezintirîn êriş bi mûşekan ji aliyê İsraîl ve hatiye pêkanîn, têde mûşekên zevî û corek bi navê Tamoz û Lora hatin bikaranîn. Ew êriş derdora 75 xulakan hate pêkanîn û 15 baragehên pazdarên Îranê û Hezbollah kirin armanc. Herwiha êrişa li ser balafirxaneya Şama Navdewletî yek ji wan êrişan e ku di nehê berçileya sala borî hatibû pêkanîn û ragihandina rejima Sûriyê dan bi wê yekê kir û got ku beravaniya wan bersiva wan êrişan dane, lê piştî demeke kurt ew nûçe reş kir. Êrişa siyem ji xaka Lubnanê li ser hin baragehan li Şamê hatin tomarkirin û beravaniya Rûsyê di 25 berçileya sala borî ragihandibû ku hêzên İsraîlî 6 êriş ji xaka Lubnanê pêkanîne. û ragihandina rejîmê behsa ziyanên wan êrişan kir û gotibû ku barageha teqemaniyan hatiye armançkirin û 3 cekdarên wan birîndar bûne. Yekemîn êrîş di sala nû de di sala 2019 de di 11 çileyê de bû. Têde sê baragehên leşkerî li nêzîkî Şama paytexta Sûriyê nexasim nexweşxaneya dareya li Rojavayê Şamê hatin armançkirin ku di wê nexweşxaneyê de ambarek mûşekan ser bi foca 555 hate armançkirin.